Dengê amûra muzîka Swêdiyan li kolanên navçeya Navsûra Amedê de tê bîstin. Gencekî Kurd li navçeya Navsûra Amedê dikanekî amûrên muzîkê vekiriye û li ber dikanên xwe û li hundirê dukanên xwe li amûran lê dide. Xortê Amedê bi amûra muzîka Swêdiyan bi navê Handbandê muzîkaya Kurdî lê dide. Dîrokawê ne gelek zêde ye. Amûrek ji İsveçê hatiye berê 30 salê İsveçê hat çêkirin û bi müzîkên meditasyon û ritüelên de zêde tên lêxistin. Ji amûrên Asyayê meditasyon amûrên wan hene. Ji wan gotine em çawa çêkin dibe nabe û hatiye pêk kirin. û herî zide nav notayên de tên lêxistin. Ana ku ê min lêxist nav meqama Kurdî de ye. Yani dibên jere re mînor û nav xwe de hîcazên wan hene û tonên din hene işte la mînor, do mînor, re mînor, mî mînor. Bana jî tê de hene. Xortê ciwan amûrên ku difroşe li kargehekê de bi hevalên xwe re çêdikin. Ji herbaneyê bigirin heta amûrên ku bi destan tên lêdan hemî di kargehê de bi xwe çêdikin. Biriya firotinê jî perê xwe bi dest dixin. Min û hevalek xwe me hevdûnas kir navê wê Huanz. Ew jî lûtiyerê wan amûran çê dike. Me dest pê bi hevra xebatên xwe kir ew çê dike ez lê dixim ez bûm şagirtê wî ez jî hînî çêkirina van amûran bûm. Paşê çend sala wisa derbas bû me li vir vêkir. Li vir jî em ana hem firotanê amûrên çê dikin hem çêkirinan wan hem jî perwerdeyan wan çê dikin. Nav akademiya xwe de em dersên daholan didin, dersên herbaneyên didin, dersên amûrên lêxistinên Afrikayê didin, ê Misirê didin û ê İsveçê didin. Nav me de van her tiştî heye. Di dikanê de xeynê amûrên muzîkên Swêdiyan amûrên ên alî Efrîqeyê jî têne firotin. Heman demî de Xortê Amedê bi xwe ji bo geştyar û ji bo xwendekarên xwe re jî li dahûl, darbuka, def, bango, santûr, bendir, çeng û her wekî din lê dide. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.